İstanbul nimetten. Biletler İstanbul'dan. Yılbaşı biletleri İstanbul'dan. Serê salê wek li her derî çawa tê pêşwazîkirin li Enqereyê jî ji bo serê salê amadekariyên pêşwaziyê dest pê kir. Nav molan hatin xemilandin. Gelek kes ji bo serê salê dest bi danûstandinan kirin. Pir kes bi coşeka mezin li benda sala 2024 e. Li Enqereyê bêtir kes li ber tengasiyên sala 2023 li yanû bi fikar temaşe dikin. Mehmet Akaç yek ji esnafên Enqereyê. Ew ji sala nû her çiqas hêviya xwe qut neke jî lê fikarê wî gelekin. 23 sıkıntılı geçti. Seçim, geçim derken sıkıntılı geçti. Sala 2023 ji bo min bi tengasî derbas bû. Debara jiyanê hilbijartin, bihabûna tiştan bi tevayê pişta me şikan. Min di vê salê da di demekê xweş nedît. Sala pêşiya me wê çawa bibe ev jî nizanim. Seyit Yüksel di sala 2023 da ji xwe re ciyekî kar vekiriye û cara yekême ku ketiye nav karan. Li ew çê an jî xirab vê salê ji bo xwe wek saleka ceribandinê dibîne. 2023 ekonomik olarak zor bir süreçti ama benim... Sala 2023 di warê aboriyê da ji bo min gelek dijwar derbas bû. Lê min hem dibistan xwend û hem jî kar kir. Lê dikarim bêjim ku di nav vê salê da gelek tişt hinbûm. Di sala 2024 da dixwazim ku ez jî karê xwe damezirinim. Yakup Adak bi xwe sobe çêkere. Ew sobeyên ku dirûst dike heta Ewropayê jî difiroşe. Lê li gorî wî difirotina sobeyan da tik kêmanî nîne. Lê ew li ber aboriya Tirkiye û mûçeyê xananîşînan gazînc dike. 23'te biraz ezildik. Emekliyi de bayağı ezdi Tayyip Başkan da. Di sala 2023 da em xwanenêşîn gelek pelçiqîn. Em ê li pêşiya xwe em ê zê bikin. Heke serok Tayyip zamekê baş nede, em ê jî dengê xwe nedin wî. Sala 2023 çê an jî xirab êdî dawî dibe. Li Enqereyê ti kes naxwaze ku hêviya xwe di sala 2024 da winda bike. Lê di kolanên Enqerê da rasteqînek heye ku ew jî li ber rewşa tevahiya Tirkiye hêvî û bêhêvîtî têkel bûye. Di sala nû da dê kîjan serkeve diyar nîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.